شنوندگان نانوشیان رادیو دنگ گلتن باشگوداری نجی ایرو 16 جوت می 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امن و چین سرسی به پیشکش بکن دم آزادی ری براپویا جوینا پازدمین یا کمیسیون بگوهداری کردن جن و جوانان بداوی بو. کمیسیون دموکراسی خوشگو براتوی هفگرتنا میلی جاری کردن لحف کن بو. اندام کمیسیون وی جاری لسازین جن و جوانان گوداری کردن. درنشتا یکمین دل نرن وقفا جوانان ترکیه وقفا تیما تکنولوژی ترکیه کمالی آواکارن آشتی یا جوان فرماری خستن جوانان کمالی جوانان آناتولیای و یکیتیا خوندکارن ترک و نتوی هاتن گوداری کردن. کمالی جوانان آناتولیای AGD دجیوینه ده تکیلداری چارەسەری پرسکرێکا کورد نرخاندنên girîng kirin. Endamê Komeleyê Salih Turhan diyar kir ku çarêseriya pirsgirêka Kurd ji fêmkirina ciwanan derbas dibe. Bi vê boneyê li bajarên Kurdistanê bi 2000 ciwan re anket çêkirine. Salih Turhan got 82 ji sedî yê ciwanan dixwazin Kurd zêdetir di qada cemeweriyê de cih bikirin. حوجه آستنگین لپیشیا ماف پرورده او بن پیکرنان به زمان دایی که بین راکرن و اف ماف ده دستورا بنگهی ده بیمیسوگر کرن. اندام کومله آواکرین آشتیین جوان باران یالچن کایجی گود داخواز جوانین کرد همولاتیا وکه و معامله وکه. جوانان کرد داخواز پرورده به زمان دایی که دکنج. اندام کومله آواکرین آشتیا جوان رونا شنول جی گود جوان لبندین کو کمیسیون گاوین شنبر باویجه حتی که ev gav neyin avetin jî ve pişkiriya civakê xurt nebe. Vakfa civanên neteweyî û komeleya ciwanên Anatolya jî pêşkêşek hevbeş kirin û gotin pirsgirêka Kurd em îro pê re rûbirû dimînin ne tenê pirsgirêkek ewlehiyê ye ew pirsgirêk adaletê ya pir qatî ye ku xwedî bîra dîrokî rehên sosyolojîk aliyên olî û çandiye. Piştî peymana Pikos dabeşkirina herema Kurdan dinabera Türkiye, Irak, İran û Suriye'de pirsgirêk derbasî derveyî sînor bûye. Dirûnişta duyemîn de ji endamê Komîsyonê li Komeleya Jin û Demokrasiyê Komeleya Jinan a 29 Cotmehê İnisiyatîfa Jinan a pêdiviya min bi aştiyê heye Komeleya Karsazên Jin û Tirkiye û Komeleya Perwerde û Piştevaniya ya Hazarê godarî kirin. Nûnerên rêxistinên jinan jî şaret birola reber apo ya da pevajê de kirin. İşaret birola reber apo ya bi pevajê de kirin. Ji komisyona xwestin ku bi reber apo re hevdîtin were kirin. Parêzer Rûşen Seydaoğlu bi mînakên nîşanda ku herî zêde jin ji şer bi bandor dibin û got tevî kom ku jî hûnda kirin û koçberiyê ji jinan ji nû ve jiyanê hûnan tin. Piştre jî Rûşen Seydaoğlu û Feride Eralp li ser navê İnisiyatîfa Jinan a pêdiviya min bi aştiyê heye pêşniyarên xwe pêşkêş kirin. Di pêşniyaran de hat xwestin ku xebatên siyasî nebe sûç, pergala qayûman bi dawî bibe û weke xala siyemîn jî perwerdehiya bi zimanê dayîkê û wekeviyê jiyanî pêk were. Ji bo ku aştî mayîn de bibe jî weke xala çaran xwestin ku komisyoneke serbixwe hakîqet û rûbirûbûnê were ava kirin. Weke xala pêncan jî hat xwestin ku rêya hevdîtinê bi rêberapore were vekirin û komisyon pêre hevdîtin bike. Piştî axaftinan civîna komisyonê bi dawî bû. Meşa endamên keskeya ber bi Ankara'yê ve devam dike. Meşvanên keske li pêşiya gara Edenê ji aliyê nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civakî ve hatin pêşwazî kirin. Meşvan û gel ji garê ber bi Parka Atatürk ve meşyan û duruşun bers kirin. Li Parka Atatürk hevserûka sendikaya Sesya Edenê Şükran Güzel axivî got fermanên ku dibêjin di çarçoya qanûnê de ne tevan keyfîne siyasî ne û şerma herî mezin yavî welatî ne. Bêdengkirina ketkaran û rêxistina wan hatiye armançkirin li em bêdeng namînin û em ê bêdeng nemînin. İxraçkirina bi fermanên siyasî û keyfî polîtîkaya kuştina sivîl e. Pêkanîna rewşa awarte û halê ye. Ev jî tê wateya kuştina
حقوقی به سالانه کمیسیون عدالت درنگ دخه او گلک مروف به یک امضای جیانا برومت دینه دور دکرن لمروانی و رومت خو پاریسه د فرمان تیبت او سیاسی دمل دسورن بتال کرن او خباتکارن جمهوری ورن سرکارن خو د کمیسیون او خالجی ور فسخ کرن او پیواجو که عادلانه یا داراز دست بکه پشت داخویان مشوان بر به مرسینه و درکتن ره شش گرتین سیاسی کوستی سالن گرتی بون دو هاتن بردان ev شش گرتی لگرتگاه بولیا هاتن بردان جگرتین هاتن بردان دeniz Öztürk Halil Dağ Şehab Elbasan Berdana wan hev caran hat bu asten kirin Berdana Suat Gökalcı 5 sal hatı bu asten kirin Berdana Muhammed İsmail Umura Çetin Kayacı du caran hat bu asten kirin Bive biryari şeş girtiyen ku zedetiri 3 salın digirtige edene du hatın berdan Pişti berdane Suat Gökalp ağvi u diyarkik u girti ju burumette tet koşun Hatta daviye giriday pevajoya ku jihelare ber apo ve hatiye despekirin Hatta ku girtige vala nebin ev pevaju biser nakeve em deyindare gele xone u çava ku me hatta naha digirtige de rumeta xwa parastiye emeli ser xetare ber apo ve ke bdominin Hatta ragihandu ku girtiye Muhammed İsmail pişti hate berdan birin navenda paş ve şandına boliye u evi به زوره بشینن سوریه گرتیان گوت کو لیجنیا چاودری علی گرتگا بولیه به بهانه جدا بردان متین دالان او aydın yüceji asten kiriye Ayhan Bayarcı 3 salın girti bu او tahliye ویج bu salek u 6 mahan به hince tenceze disipline hatı bu taluk kerim Bayar ligirtga hejmariya یک تیپا تیار رهایت را گرتن او دویا بو 14 نیسان 2024 ده با تا بردان لی لیجنه اداره و چاودری جبو وی بریارا تحلیه دا او تپاین کو ayhan bayar ایرو وره بردان Çekdarên serbişame ve êrişî birin sergundê Swêdayê hêzên hikûmeta Vegoez ên li gundê Rîma hasin bi cih bûne bi çekên giran û hawanan gundên Selim û Etil ên Bakurê Swêdayê topbaran kirin. Şervanên hêzên parastina Swêdayê bersiva êrişendan û şer derke derbare encamê şer de agahî bi dest neketin. Jî tirmehê ve li Swêdayê agirbes hatibû ragihandin li hêzên hikûmeta Vegoez gelek caran agirbes bin pêkirine. Nûnertiyara Veberiya Xweser li Parlamentoya Fransayê hevdîtin kirşandeya Nûnertiyara Veberiya Xweser duh bi nûnera Partiya France Unspon Tom Sportes re hevdîtin kirin. Hat gotin ku di hevdîtinê de mijarên rewşa li herêmê rêveçûn û serxistina pêvajoya danûstandinan hatin axaftin. Di heman demê de rola Fransayê weke garantûra diyaloga bi Şamê jî hatiye axaftin. Piştî hevdîtina endamê Veberiya Xweser yê li Fransayê Kadar Pîrê jî ji ajansa Anîfera Axivî got Parlamenterên Fransayê pirs ji şandeya me kirine. Şandeyê jî bi taybetî êrişên li ji taxên Şeyx Mehsûd û Eşrefiye û pêşketinên din berfireh ve gotin. Şandeya me li ser hevdîtinên dewleta Tirkiyeyên ji bo tevaya li Sûriyê û binxistina rola Parîsê jî ve gotin. Her wa daxwaz kirin ku dewleta Fransa û parlamenterên Meclisa Fransayê rê li ber Tirkiyeyê bigirin. Parlamenteran jî diyar kir ku dewleta Tirkiye bûye sedema têkçûna civîna Parîsê û gotin divê دستلاتار فرانسه دستور نده کسین وکی حسن الدقیم کو صفات کیویه فرمی نینه Navendeki Zenubiyayê li dêre Sûrê hate şewitandin hat ragihandin ku kesên nenas navenda Komûna Jiran ya Zenubiyaya li bajarokê Ebu Hemam şewitandiye. Tîmên agirkuj şewat vemirandin û hêzên ewlehiya hundirîn jî dest bi lêpirsîna bûyerê û girtina sûcdaran kiriye.
Putin û helşara li Moskowayê civiyan serokê Rusya û serokê hikûmeta Vegwêz a Sûriyê li Moskowayê hevdîtîn kirin. Her du aliyan têkiliyên di navbera gelê Sûriye û Rusyayê de nirxandin. Di hevdîtînê de Putin got têkiliya Rusya Sûriyê têkiliya dostane ya zêdetirî 80 salî ye. Rojek ev têkilî ji bo berjewendiyên teng nehat bikaranîn. Berwa jî ji bo berjewendiyên du alî û ya gelê Sûriyê bûn. Komîteya hikûmetê ya hevbeş a di navbera Moskov û Şamê de wê xebatên xwe di demeke nêz de ji nû ve dest pê bike. Laliyekê din jî Elşara spasiya Rusya û serokê wê kir û pesta têkiliyên dîrokî her du welatan kirin. Belê godan ji me nûçeyên serî pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.